Xwedê van ciwamêriya xelkê Gir'izêrî vegeriyayî ev çendê hatiye rizgarkirin neheya me. Mudîr neheyê me berê nehatin, hikûmeta me berê nehatin. Mudîr nehekî xwe çêkiribû wî jî terk da, îstîqala xwe da. Hol dan û pîkol kirin û muhawele û dayin û standin dan. Ez katibê vê neheyê bûm, ev neheyî wextê istihdithî ez eyînîm tî. Û ez gelekî bûme mudîr neheya li wextê Sedam û li wextê Kurda jî. Min gelek ev nehî min ser destê min hate çêkirin. Van camêra gote min go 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 me divê tu bêyî keremkî û mirovên me. Go me divê tu em neheya xwe vegerîne neheya xwe. Çend Iraq hemû vegeriyaye xêr xêr neheya Gir'izêr. Me jî divê ku xelkên vegerîn. Me divê daîrên me bên. Me divê xelk bêya tewîdkirin û qerebûn. Ciwamêra sê çar nav hebûn divîn bibine mudîr neheya. Van ciwamêra biryara xwe da ji ber karê min ve 20 sal e 30 salî li vê derê ez hatime destnîşan kirin. Ez soz didime wan ku ez ez li xizmeta wan de bim û vê nehiyê me di sê cara ava kiriye em dîsa ava bikin weke berê. Ez ê sibe seredana parêzgeha Mûsil kim, seredana Xeliyet El Ezme kim, Doktor Muzahim El Xeyat, Lîwa Necim El Cibûrî, Lîwa Rukun Namis Qayid Şirta. Ez ê van daxwaza van îmzayê van ciwamêra sibe me dîwana parêzgeha Mûsil. Ez jî ev daxwaza me ye û çima qaymeqamiya Ebeac û çima parêzgeha Mûsil û zê pîkola dim kim û hol dim li Bexdayê ku bi şêweyekî fermî em karê xwe bikin û ez bi xwe rêveberê qaymeqamiya Şingal bûm ji mudîr nahîya mêstir wê Tilezêr. Ez kurê Tilezêr im. Ez xulamê van ciwamêrayî me. Ez da ez destnîşan kirim îşallah zil cê bahoriya wan bim. Tê karî bahariyakê Til Izêr de çêkî heke xelkê me yê aware veger. Bi xwedê vegerane xelkê ev tiştên siyasî vegirêdaya. Em niha sibeka çûma Mûsil xêr mudîr nahîtê. Karê me ku em lijnekê çêkine tewîdê ev vegerana xelkê. Piştî vê ebara a Mûsil em bawer dikin biryarê niştîmanî Êd wetenî li Mûsil bêne çêkirin, ji bin desta derkevin. Ez û ev ciwamêrê kar kin tiştê ji min bê destek bi tenê çepka naxwitê. Halê min halê van ciwamêra ye. Van kurê di babat bahorî daye me. Îşallah zel cê bahoriya wan bim. Yanî bi kurtî bi cewherî hedefa te ji vî mensebî çi ye? Armanca me avakirina Gir'izêr e û vegêrana xelkê wê ye û tewîdkirina wan û vegêrana xwîşk û dakên me li destê DAIŞ de. Ez Dewlet destûrê dibêje el şe'b huwa masdar el qarar. Ev şe'b dewlet e. Van camêr ez rûnandî me, ev camêr karin min rakin jî. Ez îdarî me. Ez heta niha Stad Xedir Mudîr Neheyê fermî ye. Ez ê bi şêweyekî resmî pêkol kim ku ez bême damezrandin û ku rêveberekî neheyê bi şiklekî fermî, bi şêweyekî fermî. û ez li xizmeta vî miletî van ez rûnandî me çika van gote min rabezê rabim. Nû çêbûm nû zanin ez ê van îmza û biryarê van ciwamêra û û şandekê li gel xwe van ciwamêra em ê seredana parêzgeha Mûsil kin, em ê seredana paytexta Bexdayê kin, em ê seredana qeza Beac kin. Van ciwamêra mezinê hoz û berpirsê hemû nehiyê û hinek hadir nebûn heta birayê xwe di Ereb, di Şerîf, birayê xwe di Kurd, xelkê nehiyê em ê li gel xwe bin û em ê em ê bêjin me divê em jî me xêr xêr virî çend xelk hemû vegeriyaye. Li ba min nagiringa mensib ez mudîr îdareyê me ji mudîr nehiyê mêstir e. Bes ez ê xizmeta birayê xwe bikim û xulamtiya van ciwamêra bikim.